Di bazara qada navdewletî de dolar şeba 12 meha sermawezê derkete ser 10 lîrê Tirkiye. Li Amerîkayê ji ber ku enflasyon li jora dihate hêvîkirin. Yani çû ser 6 pointûdiyan endeksa dolar hêbihêztir bû. Li Tirkiye jî ji ber metirsiya ku wê faiz hê kêmtir bibe dibe sedema bilindbûna nirxê dolar. Li gorî aborînasan daxistina faîzan ne çareserî ye û heta ev metirsî jî berdewam be wê dolar rekordên dîrokî yên nûl xwe tomar bike. Serokê Tusiyadê Komeleya Karsaz û Pîşesazên Tirkiye Simona Kaslovskî li ser vê rewşa krîtîk ya dolar daxwîniyek ragihand û di daxwîniya xwe de dibêje êdî pêwîst e em bibînin ku bi daxistina faîzan bazar zindî nabe û nirxê dolar kêm nabe. Welatiyên li Tirkiye dijîn û her diçe metirsiya wan zêde dibe ji dahatiya xwe bihêvîne û li hember bilindbûna nirxê dolar ku çûye ser 10 lîreyan bertekan nîşan dide li dijî desthilatê. Vallahi her yerde her tarafta sıkıntı var. Li her cihî kêşe heye di danûstandinên bazarê û her tiştî de di pêşdemê bibînin di hilbijartinan de bê wê çawa bibe izna Xwedê. Görürüz inşallah. Li gorî aborînasan ne tenê kêmkirina faîzan di heman demê de sistiya di polîtîkaya pereyan de jî ya ku ji aliyê bankaya navendiya Tirkiye ve hatiye meşandin jî bûye sedem ku dolar derkeve ser 10 lîreyan. Di meha tebexê de Serokkomarê Tirkiye Recep Tayyip Erdogan di axaftineke xwe ya zindî de behsa kêmkirina faîzan kiribû. Piştî ku di meha Kewçerê de bankaya navendiya Tirkiye di sud baz faiz kêm kir ji wê rojê heta roja îro bi awayekî îstixrar dolar bilind dibe. Dolar yükseldikçe bandoreke gelekî nebaş dibe. Dema ku dolar bilind dibe, qeweta me debare jî pêre kêm dibe. Tevî got ez xwendekarim lê dema got ez ji dibistanê xelas dibim, ez zanim ku rojên hîn dijwartir wêlpêşiya me bin. Eniya muxalefetê CHP, HDP û İYİ Parti her çiqas bertekên tund nîşan bidin jî li gel ku dolar çûye ser 10 lîrê Tirkiye ji desthilatê hê jî tu daxwînek nehatiye ragihandin û desthilat bêdengiya xwe her diparêze. Li aliyê din dolar di dawiya 2020 de yanî sala xwe wek 7.37 asê kiribû. Lê niha dolar di meha yazde ya sala 2021 de çû ser 10.0425 jî. Aborînasên pispor yên JP Morgan û Deutsche Bankê dibêjin wê bankaya navendiya Tirkiye di civîna xwe ya polîtîkaya pereyan de di meha sermawez û berfembarê de jî 100 baz puanê kêm bike. Ev jî wê meqisa di nava enflasyon û faîza polîtîkayê de bîna asta qonexeke xeternak û tê çaverêkirin ku di dawiya sala 2021 de dolar rekordên nû li xwe tomar bike. Azat Altun, Kurdistan 24, İstanbul.